Birêz Mehmûd dema we xweş be. Me niha daxuyaniya we jî a Qesedê jî belav kir. Bi temaşevanan re bi parve kir. Bi rastî do li Bakurê Reqayê çi çêbûbû, çi bûyer qewimî û ev êrîşa han çendîn dijwar bû li hemberî hêzên Sûriya Demokratîk. Niha em spas dikin ji bo qena we ku rastî jî em kanibin heqîqeta heyî bi gelê xwe re bidin naskirin. Niha ehdasên ku vê dawiyê li Şamê çêbûn, pêşketinên ku çêbûn, him êrişa ku li ser ew ehdasên ku li Sahel çêbûn, ên wextên ehdasên ku li Swêda çêbûn, ew bi xwe re feraxekî emnî anî hat yanî. Di vê feraxa emnî de DAIŞ sûc girt, DAIŞ îstîxlal kir û tekra xelayên xwe heyî, hicrên xwe rizayî rastî jî li herêmê bela kir û di encama wê dawê de jî wedî yanî duh êvarîn xwestin xwe nêzî êrişî nuqteyê hevalê me bikin lê di encamê de hevalan bersiv da û du çete hatin kuştin û sê hevalê me jî bi yanî bi sivikî birîndar bûn. Belê. Niha li tenişta wê çapemeniya hikûmeta veguhêz a li Sûriyê behsa şerekî dikir ku di navbera we û him jî hêzên wan li gundewarên Helebê derketiye, yanî li nêzîkî Tebqayê li wan derdora. Rastiya van îdiayan çi ye? Bi rastî çi li wê derê çêbûbû? Çi bûyer li ser erdê qewimî bû? Di navbera wan we û wan hêzan de di van demên dawiyê de şer derdikeve, pevçûn derdikeve gelo? Niha ti îhtiyacî bey ku em bi yanî bi hikûmeta Şamê re niha şer bikin ya jî bi taybet piştî ku ateşkesa hate elankirin ew îtîfaqiya ku hat çêkirin a heştî Azarê heta rê hîro tiştekî ku di ortê me wan de çatişmak çêbibe bi giranî tiştekî wisa tune bû û ti îhtiyacê me ku em rastî jî êrişî wan bikin ya jî êrişî nuqtê hikûmeta Şamê bikin tiştekî wega çênebûn. Ev vana giştî tiştên ku ragihandin dibêje, social media dibêje ev vana ne rast in û derew in yanî. Belê. Ji hêla wan de tu tevlevî dernakeve li wan herêman. Eger ku li aliyê Dêr Hafirê be, li aliyê gundewarên Reqayê be, li wê derê hêzên hikûmeta veguhêz gavên provokatîv navêjin li hemberî hêzên Sûriya Demokratîk, car bi car agahiyên bi vî awayî jî belav dibin. Yanî niha ji dinyaya giştî re tê xuyakirin ku kutlên di Şamê de ya jî ev ê ku ê girêdayî Ehmed Şex re ya jî di xetê de nav wan de kutle gelek kutle hene. Yanî car car tu nêrî dixwazin tevliheviya çêbikin ya jî ev tiştê ku di ortê me û Şamê de Ateşkete, ateşkesa ku hatiye elan kirin ya jî ev îtîfaqiya heştê Azarê a ku di mabêna Rêveberiya Qesedê de û hikûmeta Şamê Ehmed Şereh hat çêkirin, ew dixwazin xera bikin. Lê em yanî mafê me yê ku em bersivdayînê bidin, heta na tiştekî pirî bi giranî hatiye çêkirin halê hazir tune. Lê em diyarlî ne yanî ku em rastî jî kanibin vê ateşkesê bigihînin mistewa wê hane tewre metlûb û aşitiyakî ji bo Sûriyekî hevbeş, Sûriyekî ku rastî jî pêkhateyên hemû pêkhateyên heyî tê de jiyan bikin. Yanî em di wê hêviyê de ne. Halê hazir tiştê ku ragihandin dibêje ya jî ateşkes ew pîrî heta niha yanî giştî derew in û tiştekî wisa jî tune ye. Belê. Niha Hêzên Sûriya Demokratîk di nava rewşek çawa de ye bi taybet li herêma we? Pir tevlihevî derdikevin, pir îdia derdikevin. Mînak îro dibêjin Qesedê û xelkên Reqayê bi hev ketine û gotegotên bi vî awayî belav dibin. Qesedê niha di nava rewşeke çawa de ye, di nava pozîsyoneke bi çi rengî de ye vê gavê? Hevdemî van îdia û gotegotên ku belav dibin li hemberî wê ha wê êrîş bikin, ha wê yanî Wê Qesedê ji ortê rakin, gotinên bi vî awayî vê gavê belav dibin. Yanî em jî dibîsin li ser sosyal medya ya jî ser fîsbokan ragiha îlamê yanî îlamên bi taybet îlamên ku dixwazin girêdayî dijmin in yanî ewana dixwazin micarekî wanî derxin lê gelê gelê herêmê jî bi taybet li Reqa pêkhateyên ku li Reqa jiyan dikin gerek derfetekî wanî nedin wan yanî Fereden gudarî ragihandina me bikin yanî tiştê ku asayîş dibêje, tiştê ku Qesedê dibêje, tevlihevîn ku dijmin dixwaze çêbike. Geres milet diyarlî be yanî guh nede tişmiştê derva, tiştekî wisa jî halê hazir tune yanî. Ev tiştê ku tê kirin îbara an li derva ne, dixwazin bi şerê taybet, bi şêwazên cuda cuda ku tevliheviyakî bi navê eşaîran ya jî ew tiştê ku li Swêdê hatin çêkirin me dî feza feza eşaîran pê re digotin. Yanî dixwazin tevlihevekî wisa çêbikin, herkandinekî li hundir bikin lê him Hêza Sûriya Demokratîk diyarlî him jî hêza me hundirîn diyarlî him jî miletên heyî, pêkhatiyên heyî ku çawa kanibûn heta niha zêdeyî 2017 de heta roja hîro ev proja dijmin a ku rastî jî dixwazin şerekî navxweyî çêbikin ya jî kanibin bi şêwazekî tevliheviyan bikin ku kanibin rêveberê xweser binpêk bikin. Halê hazir tiştekî werga li berçav tune lê em ê tevlihevekî wisa Bi şerê taybet dixwazin di nav gel de çêbikin lê milet diyarlî ye, gelên heyî diyarlî ne. Gelê me jî giştî wê asteye ku rastî jî anca çareserî bi hev re jiyan kirine di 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 proja netewa demokratîk de, di proja rêveberiya xweser de giştî wê qenaetê heye. Pirsa dawî ji we bikim Birêz Mehmûd. Çavê xelkê vê deverê bi giştî li gotinekê ji Hêzên Sûriya Demokratîk e. Îhtîmal yan jî egera şerekî heye vê gavê li herêmê û wekî ku min pirsî Qesedê di nava yanî di nava pozîsyoneke çawa de ye di vê dema dawiyê de? Yanî na em wekû Qesedê tabî em yanî me ji destpêkê de jî gotî em îro jî dibêjin gelê me geres rehet be, gelê me geres duyarlî be, parastina wê, parastina xwe cewherî bike. En wextê wekû Qesedê rastî jî em hazir in, em duyarlî ne, çi were ser milî me, him parastina hindir him parastina derva Em ê vî erkê rakin ser milê xwe û hêza me heye, tecrûbeyê me hene, quweta me heye, îmkanî me hene ku yan rastî jî heger ewana bixwazin êrişî alanê me bikin helbet em ê bersivê tewre hane eşk jî bidin û em ê ji ji parastinê bikevin halekî êrişê ji bo ku rastî jî em kanibin gelê xwe him bi selamet jiyan bike û gelê xwe biparêzin. Ev jî sozê ku me dabû gel û sozê ku me dabû hevalê xwe şehîd Em ê vî şeklî rastî jî parastina xwe xurt bikin û xwe biparêzin. Lê tiştê em ji gel dixwazin geres gel diyarlî be, ges gel hişar be, şopa nekeve va tişt tevlihevîn ku ji derve de têne kirin, gudarî hêza xwe Sûriya Demokratîk bike, girêdayî hêza xwe bike, him hêza hundirîn him jî hêza derve yanî. Em vî awî diyarlî ne yanî û tiştê em ji gel re bêjin em hazir in heger 40 ser milî me bikeve him ji êrişê derve him jî êrişê hindir. Û em ê projeyê dijmin jî binpêk bikin. Çawa me ji 2017 de heta roja hîro em berxwe didin, em ê bi şeklî jî berxwe berxwe bidin û em ê bikin serkeftin ji gelê xwe re. Mehmûd Qeremox yek ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk li Kantona Feratê. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn, agahiyên berfireh derheqê rewşa meydanî de bi me re bi par vekirin. Em jî we spas dikin, gelek spas.